Gelî Kurdistaniyên hêja ez hêvî kim ev dengê mi bigihê General Mezlûm Ebdî, cenabê Serok Mesûd Berzanî û Nêçîrvan Berzanî û Mesrûr Berzanî û Bafil cenabê Bafil Talebanî. Dîrokê de tim û daîm şer hatiyene ser me. Me li ber xwe daye û li ser wê berxwedana ku me li ber xwe dayî jî em revîne. Em revîne ji ber ku talanî û wêraniya me hatiye kirin, em carekê jî cihê xwe de nemane. Tim û dayê me gotiye dijminê me dijminekî hov e hatiye bi ser me de. Em nima karin taqetayî rakin ji ber wilo em revîne. Û piştî revînê jî talaniya me û milk û malê me hatiye kirin. Ev dîroka me de gelek care hal û hatiye serê me. Wexta dewleta Vêtnamê dawa serxwebûna xwe kir, sing bi sing şerê Amerîka kir. Ne alîkarî ji Amerîka xwest û ne alîkarî ji dewletnî dixwest, hebûnê arî kirin lê belê singa xwe kir singa Amerîka. Birayê min singa me vê kêlîkê ne di singa Amerîka de ye, singa me di singa dagirkerê me de ye. Tiştê ku Amerîka ji me re dibêjê bê wek we nabî. Vêce carkê di dîrokê de zêdeyî milyon cangorî û şehîd ê ku wexta Kurda dawa Kurdistana xwe kirî heta niha got bir wê axê de dana. Ku heger ew milyon cangorî li ser hev bidana niha zû de xwedî welat bûn. Lê vêca tê wê şoreş û şoreş û şoreş û şoreş Enfal û ferman û wêranî hat serê Kurda milyonik şehîd. Lê carkê li hemberî dijminê xwe bisekinin û nebê em di xema mirî û kuştiya windakirinê de ne. Ti dawa welatkî bikê ti kes welat li ser tebeqa zêr nadêkî û ti kes welat jekî re ava nakî ku ni tu welat bi qeweta xwe û tu bi zora xwe bisînê û tu cihê xwe de bisekinî û tu li ber xwe bidî. Vêtnamê singa xwe kir singa Amerîka bi ser ket. Vêtnamê ne singa xwe kir singa çend dewleta erebî yan çend dewletê tirkî ya nizanim çi. Na. Ekber dewletê dinyayê de û ya herî qewînê dinyayê de hingî jî Amerîka bû niha jî Amerîka ye. Me negotiye singa xwe bikin singa Amerîka. Şîmal Koriya singa xwe kir singa Amerîka. Wexta ku îrade qewîn bê û yek ji dil û can bixwazê û miletê yekî li pişta yekî bê bi rastî gone Amerîka sed Amerîka bi xwe singa xwe bikin singa te bi ser nakevin tê bi ser kevî. Bêje yek cara tenê. Yek cara tenê hege rast e tu Kurdî û tu Kurdistanî ne ê gotin û şîarata bin ke milet. Yek cara tenê cenabê serok û general û cenabê Bafil Talebanî yek cara tenê di cihê xwe de bisekinin û ber ew berxwedanî bimînê. Ne li înhîzamê bigerin. Ûn jî wek miletkî. Miletkî dinyayê û alemê bi milyona hene. Em 70 milyon in, 80 milyon in, 4 milyon ji me re ne lazim. Heger em niha nekin, 4 milyonê bawer bike 50 salî de 4 milyone ji me herin. Vêca berî bi yek carê bê ta min ji vî halî xelas bin çêtir e ku her demkê ev êş û azar bên serê me û ez hêvî kim dengê me bigihê wan. Silav û rêz.